Doma ca vê sê heta no feqet dê ji min re yek, du, sê, çor lêkere ji min re lê bike. Yek, du, du, sê, sê, çor, temam. Yek, du, du, bravo, sê, çor, bravo, sê, çor, temam. Ev tişt pir xweş e, te rind tedrîb bûye û destê te jî tozê te tedrîb bûye leheka nekiriye. Însan bi tedrîbê bi ser dikeve. Ustad ez vê li elmê. Do re mi fa sol re mi fa sol la mi fa sol la si. No no nake. Do re mi fa re do re mi fa sol re mi fa do re mi fa sol. Bak acı öyle diyor. Ne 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 yalla. Do re mi fa sol. Sol fa mi re do fa sol Fa, fa mi. mi re do si do es es do re mi fa sol. Em jî kar û xebatê xwe di vê çandê de em pêk tînin. Li ba me jî yanî gelek beş hene, grûp hene, stran in, govend in, şanûn in. Ê girîng girîng li ba me şagirt in. Ji ber şagirtên me hew hêviyê me di şagirtê de ne. Li ba me jî me pêwîstî tê xwestin ji bo şagirtên me, ji bo zarokên me ê li vir di vê taxê de me gelek beş me vekirine ê muzîkê ne, tembûr e, keman e, gîtar e, şano e, govend e, stran in. Ê şagirta bi akademî, bi rengekî akademî tên fêrkirin. Ji ber hêviyê me di şagirtê me, di zarokê me de demê di pêş de hêvîn pir mezin in. Ji ber ku çanda xwe nas bikin, adet û teqelîda xwe nas bikin, zimanê dayikê nas bikin, em jî bi karê xwe di çandê de bi her awayî bê, bi şagirda bê, bi zaroka re bê, bi ciwana re bê, em dixwazin hîn bêtir yanî hîn bêtir şagirtê me û zarokê me çanda xwe nas bikin ji ber ku demê ji zû de hev tişta tune bû. Lê niha îmkaniyet û derfet gelek çêbûne. Em jî em dixwazin hîn zarokê me yanî ku fêrî çanda xwe bibin, fêrî zimana xwe bibin, fêrî kultura xwe bibin, folklora xwe bin. Em em bi hêvî ne em jî yanî Hîn demê di pêş de hîn ji vê pirtir, ji vê mestir jî em pêk bînin û dîsa em dibên heya ku em hene û heya em xwedî zimanê xwe derkevin, çanda xwe derkevin.